Gelek faydê wan tê de heye bi xwe bikin vî dewrê û wekî gotî da pê mirtah bin û feqîra mîşeta xwe pê bikin. Mecbûr e bi xwe çêkin û berdewam da bi xwe firoşin û mîşeta xwe pê bikin. Helîmî me vî şixulî û ez gelekî kêfxweş bûm heke ez helîmî me vî şixulî û şixulekî dî nebû û me jî haciziya xwe bi şixulê xwe dikir û min divê em herdewam li ser şixulê xwe bin û em harîkariya xwe û mala xwe bikin. Nêzîkî şiz jinan beşdarî di vê aktivîtê hemiyê de kiriye û di warên cuda cuda hindeka şirînahî çêkirîne, hindeka şûlê destî cilkin, mehfîrin, herekê yanî mecalekî cuda cuda beşdariya di vê ewdiyê de kirî. Fêrî şîrîniya bû me gelekî û ez li destê DAIŞ de bûm divê nehêlin yanî Êzidiya nehêlin bes hemdillah serkeftim û ez gelekî fêrî gelek tişta bûm ez fêrî şîrîniya bûm ez niha ez şîrîniya çê dikim. Gelek tiştê law mesela em elimîn di misteqbelê me de jî gelekî baş e. Û hincî ji me bêt em bikarin meselen mehelekî vekin ji xwe re û ji xwe re şûl bikin yanî mirov nemîn te batal.